Sîstema perwerdê li dibistan û peymangehên taybet li bajarê Qamişlo di dema dawî de pir belav bûye, ji ber ku di van salên dawî de dibistanên fermî şagirtî piştguh kiribûn. Ez talib im de vê salê sefa 80 bûm ez bûm a niha ez mecbûr im ez dewra vekim ez pera bidim lano medreseyê hikûmî gelekî guh nedidan me û teqrîben hemû mewad vekirin lano teqrîben yanî stas hema xwe wilo ji me xilas dikirin û diçûn yanî guhên yek carî nedidan me. Di van peymangeha de şagirt beramberî nerxekî bi navkirî Korsên xwendina xwe yî fermî distînin û cudabûn di nerxan de heye di navbera van peymangeha de. Ez taliba sefê niha me. Ez hatim vê merkezê zê xwe bielîmînim. Merkezê me medresa me nî hikûmî îhtîmam nedidan me ne wek vê medresê. Ez têm vir her 5 madde 25 hezar ji tilaba xwestin êm 20 xesim ji mir çêkirin. Eno wed'ê min î madî tenik e û em nikarin 25 hezara bidin. Mamosteyên ku şagirtan fêr dikin li van peymangeha hewl didin ku zanyariyan bi şêwayekî hesan bigihînin şagirtên xwe. Gelekê zehmetiyê dibînin heta em arîkariyê bi war bikin. Ededê tilaba yê mistewa wana kêm bihtir bûne ji yê yê jêhatî. Wa salê berî wêna de yê jêhatî bihtir bûn û te'lîm bi wa re sehltir bû. Ji ber ku jimara peymangeh û dibistanên taybet pir bûye, Rêveberiya Xweser hewl dide ku rêxistinek hebe wan kontrol bike û nerxên perwerdeyan li hemûa bi yek bike. Li demsala havînî şagirtî berê xwe didin van peymangeha da ku perwerde bibin û xwe amade bikin ku pêşwaziya asteke nû ji xwendina xwe bikin û mamosteyên wan dizanin ku ev şagirtî bingeha civaka siberojê ne û her du hêl pêk ve ew ê welatan ava bikin. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.